Di şexsê Zerîfa Ûsê de em tevahî jinên berxwedêr, jinên ku canê xwe ji bo çand, bawerî, nasnameya jinên Êzidî dayî, em himçika bi rêzdarî bi hurmet bi bîr tînin, peşna xwe li beramberî bîr anînê wan ditewînin. Yanî li kî dera çiwayê Şingalî tu bigerhî bi rastî jî şop û em bêjin cihên jin yên berxwedaniyê yên dîrokî hene, diyar in. Lê mixabin bi demê re hêdî hêdî hatine windakirin. Ji ber wê jî em niha li cihekî dîrokî, cihekî ku bi rastî jî navenda berxwedaniyê ye, navenda tekoşîna li beramberî dijmin hebûn û nasnameya xwe parastinê ye. Ji ber wê jî bi rastî jî ji bo me taybet wek keçekî ciwanî Êzidî bi van cihan re em bêjin lêkolîn kirin, serdana van cihên wisa yê pîroz kirin ji bona me jî bi xwe wekî şexs jî şensekî gelekî mezin e. Kesayeta wan jinên berxwedêr, wan jinên wekî xwedawendan Anîna ser ziman ev bi xwe ji me re bi rastî jî gelekî giring e, gelekî bi wate ye û muhim e. Ji ber wê jî yanî ji dîrokê heta niha jinên berxwedêr, jinên têkoşer di nava civaka Êzidî de derketine yê ku pêşengtî ji jin re kirîn, yê ku pêşengtî ji civaka xwe re kirîn, yê ku civaka xwe dayîna parastin hene. Zerîfa Ûsê jî yek ji wan jinên berxwedêr e, yek ji wan jinên tekoşer e, yek ji wan jinên ku ji dîrokê heta niha heger kêm jî bê hebûna wê û navê wê maye, hatiye heta roja îro. Ema bi taybet jî mala Zerîfa Ûsê bi xwe jî di nav de heye û cihê em bêjin mala Zerîfa Ûsê heta niha jî milet bi xwe ameten tê serdanê dike. Yanî wek cihekî bi rastî pîroz dibihnin. Ji ber ku ev der dema wî em bêjin şerî de wê fermanê de milet hemî xwe li vê derê de parastibû xwe li vir em bêjin girtibûn û li ji vir şer dikirin. Ji ber wê jî yanî ev cih ji bo me jî cihekî giring e û cihekî pîroz e û cihekî bi wate ye. Ji ber vê jî di vir de jî milet jiyanî dikir, milet jiyana xwe berdewam dikir. Erê. Yanî ev şikeft jî ji xwe cihên xweparastinê ne. Cihên ku civaka me, miletê me tê de xwe parastiye. Yanî bi vî şiklî ev gund hemî jî heme mal in. Me bi taybet jî mala Zerîfa Ûsê bi xwe jî di nav de heye. Û cihê em bêjin mala Zerîfa Ûsê heta niha jî milet bi xwe ameten tê serdanê dike. Yanî wek cihekî bi rastî pîroz dibihnin. Êzînim, dînê min şerferînim. Ez êzînim, dînê min şerferînim.